Hûn dikarin nirxandinên li gel fermandar Piling Meletî di Radiyoya Dengê Gel de guhdarî bikin. Beşa duyemîn a bernameya taybet îşev li gorî saet Amedê saat di bîstan de tê veşandin. Jinavên danûçiyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îrosîhê mijdarê 2023 pênşem li Brükselê saet 8 li Amedê de guhdarên hêja minûçên serîsîbê pêşkêş bikin demdem azadiya rêber Apoye. Ji fermandarên HPG Armanc Med got ev şer ve bi serkeftinê biqede. Armanc Med Beşdarî bernameyê taybet Aztek TV bu û balkişan ser rastiya dîrokiya Kurdan ku gelekî kevine û got lê di sala bîstan de li polîtikayên înkar, îmha û asîmîlasyonê Kurd hatine parçekirin. Ciyê ku demekê baxçeyê mirovaniyê bû ve guheran din dojihê yê ku serkêşî ji vê yekê re kir jî dewleta Tirkiye. Armanc Med dest şan kir ku gelekê girîng ku rêber Abdullah Öcalan bi PKK gav avêt û ragihand ku hêza PKK ji xwedîderketina wê ya li rastiya xwe tê. Rêbera Pojî her dem bûye çavkaniya hêzê. Bêhêvîtî şikandiye û bawerî xurt kiriye. Ev jî têwateya xwedîderketina li hemû nirxê mirovaniyê. Divê mirov PKK û rêbera Po başnas bike. Hêzê nav Netewê di salên 1970 de ew şopandin û ketin nava li vî tevgerê de. Rêbera Po ev yekdît û saziyeke zirav meşand. Siyaseteke zirav meşand. Her tiştên rêbera Po bi plan û zanabûn bû. Gerîla jî bi vê têgihîştin û li ser mîratiya berxwedana çardehê tirmeyê têkoşînê dike. Taktîkên gerîla yên li dijî leşkerên Tirk serkeftîne. Em zanîn ku ev şer ve zehmet be lê em bi hêza xwe pişrastin. Li ser vê bingehê em ê tevrîbûna xwe xurt bikin û têkoşîna xwe bigihînin asla herî bilind ev şer ve serkeftinê bi encam bibe. Hevseruka Enstitüya Kurta Afrikaya Başûr Fazella Muhammed got heta Birêz Öcalan azad nebe mirov nikare behsa aştî jî bike. Fazella Muhammed got ji hevriyê Nelson Mandela ya doza Kurd ji jinêz ve dişopîne û ji rêber Apure dilsoz e. Dosta Kurdan Ferzela Muhammed ragihand ku ev jî tevlî pêngava cîhaniya ji bo azadiya fîzîkiyê rêber Apobiye û dibêje ji bo çareseriya pirsgirêka Kurd azadiya Kurdistan bi serkeftinê pêngavê gelekê giringe. Fazella Muhammed derheqê ezmûn û tecrübeyên têkoşîna Afrikaya Başûr mînakan dide û dibêje em di têkoşîna xwe de dizanin heke lîderê mirov de esaretê de be ji bo aştiyê jî til zemînek çênabe. Çawa di mînaka Mandela da xwe nîşan da ancak bu azadiya Öcalan prosesek aştiyê dest pê bike. Em baş dizanin heta Öcalan de esaretê de be gelê Kurd jî wê azad debe. Hevseruka Enstitüya Kurd Afrikaya Başûr Fazella Muhammed weke şertê esasî prosesa aştiyê jî azadiya rêbera Po nîşan dide û dibêje bi mezinkirina pêngavê û çalakiyên dewndar em dikarin hedefê xwe pêk bînin. Ev pêngav li seranserê cîhanê bixwe re li vû tevgereke derxistiye holê. Niha karê me divê ew be ku em vê pêngavê mezin bikin ji bo wê jî hem gelê Kurd û hem jî dostên wî gelî divê zêdetir têbkoşe. İnisiyatifa piştevaniya bigirtiyan re ji bo balêbikişînê ser binbêkira mafan li ber zindana Bakırköyê daxuyaniyek da malbatên girtiyan endam û nûnerên Mettuat Federê vekîlên HDP gelek kes tevlî daxuyaniyê bûn. Berdevke HDP Cengiz Çiçek li vir axivî got niha gelek girtî li zindanan ketine greva birçîbûnê de dixwazin pergala têcidê bi dawî bibe û Birêz Öcalan azad bibe. Dewlet dixwaze girtiyên siyasî ji fikir û bîrdoziyê xwe paş te gav bavêjin sedema bingehên a
işkence u zextên girtîgehan jî ev e derdnama înisiyatîfe Elwan Özerlî jî bahsa rewşa li zindanan kir û got di girtîgehan de her cure zext, tecrid, işkence û muameleyan xirab zêde bûye. Dewlet xwest ku pergaleke ku bi hukuk bi tu awayî nê şuxulandin ava bike her wa cezeyên li girtiyên birîne bi dawî jî bûye lê wan bernadin. Ev rewş weke tecrideke mutlaq e em dixwazin ev bi dawî bibin. Heta binpêkirin bi dawî nebin em ê di nava çalakiyan de bin. Gerilayê HPG Şerzan Hawar got em wê alê bi rûmetî bilind dikir. Şerzan Hawar li ser salvegera damizandina PKK ji anêfera Aqîbî û da zanîn ew ala şehîdan bi rûmet bilind dikin û got bila kes nebêje tiştek ji destê min nayê divê hemû berpirsyariyên xwe bicih bînin. Armanca me pêkanîna armancên şehîdan e PKK di demeke ku hêviya gelê Kurd hatibû şikandin bi wezîfeyeke dîrokî rabû û dest bi têkoşîra dîrokî kir. Berxwedana li zindana Amedê dirê ji çiyayên Kurdistanê bûye. Weke Kemal Pîr gotî me bi ser xiz em îro 6 kesin sibe em ê bibin bi hezaran kes û xwe bigihînin bi milyonan mirovî. Divê dema dîrokî de ji bo berxwedan bi ser bikeve pêwîstî bi piştgiriyeke xurt heye. Lazim e herkes rabe serpiyan bi rol û misyona xwe rabe bila kes nebêje tiştek ji destê min nayê erka girîng dikeve ser milê jin û ciwanan divê em tev berpirsyariyên xwe bicih bînin. MOP salvegera damizandina PKK pîroz kir Partiya Azadiyê ya Mezopotamyayê MOP bi navê gelê Asûrî, Suryanî, Geldanî da xuyaniyek da û salvegera damizandina PKK pîroz kir. MOPê got salvegera damizandina PKK li birêz Abdullah Öcalan gerilayên Azadiya Kurdistanê şehîdên lêheng û di serî de li gelê Kurd li hemû gelan û dostan pîroz be. Bi Sümeran re di dîroka Mezopotamyayê de riyek jiyanê ji mirovaniyê re hatiye diyarkirin û ev ronahî pişre ve guherî dîroka hêvî û rastaqînê ye. Di demên cuda de Mezopotamya bi destê hêzên cuda yên metîngeriyê ve guherî dojehê dîroka mirovaniyê ya heta afirandin hate tarîkirin. Bi têkoşîna birêz Abdullah Öcalan û hevriyên wê û PKK bi têza ku pêşkêş kirin dîroka li Mezopotamya Kurdistanê hatibû tarîkirin, ronî kirin û ji bo gelan carekê din bû hêviya jiyana azad. PKK tevî ku tevgereke mirovaniyê ye di heman demê de nirxê mirovaniyê bixweye. Sistemeke ku di sed sala 21 de hewl dide nirxê mirovaniyê biparêze bi gelan re sistemeke demokratîk wekev û azad ava bike. PKK navê rizgariya ji dilgirtinê ye û xwe gihandine azadiyê ye. Pêşmergeyên dêrîn gotin PKK bi rehê fedayî ji bo azadiya gelê Kurd di ji hemû dijminan tê dikoşe. Beşek ji pêşmergeyên dêrîn yên Hewlêrê bi 45 salvegera damizandina PKK ji Ajansa Rojîvsa axivîn. Pêşmergeyê dêrîn Ferhat Qadir damizandina PKK pîroz kir û got PKK dema ku gelê Kurd bi îmha û qirkenîrê rûbirû mabû hat avakirin. Ji ber vê yekê PKK weke hêzeke fedakar ji bo mafên gelê Kurd têkoşîn û şoreş daye meşandin. Lê dewleta Tirkiye dageker her tim li dijî gelê Kurd û PKK şerkirî û bangên aştîxwazê nabihîse. Pêşmergeyeke dêrîn Kemal Hüseyin ji 45 salvegera damizandina PKK pîroz kir û got PKK di dîroka têkoşîn û şoreşa rizgariya gelê Kurd de pêwîstiyek jinûve vekir. Ji ber ku ev hêza Kurdistanê bûye parêzvanên mafê gelê Kurd. PKK li her çarparçeyê Kurdistanê dibistana azadî û mafên gelê Kurd de rol lîstiye. Ji ber vê yekê PKK bi dilxwaziya alîkariya her parçeyekê Kurdistanê kir ku pêwîstiya wan bi alîkariyê hebû. Kemal Hüseyin herî da wî got yekanî hêviya gelê Kurd serkeftina Partiya Karkerên Kurdistanê PKK ye. Meclisa Leşkeriya Qesedê ji bo nirxandina kar û xebatên sê mehan civîna xwe ya asayî pêkanî. Di civînê de fermandarê Giştî Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê Mazlûm Abdû û fermandarê Meclisên Leşkerî berpirsên nivîske û saziyên leşkerî amade bûn. Di civînê de geşedanên meydanî leşkerî êrişên dewleta Tirkiye ên li dijî herêmê bi nesaziya wê saziya xizmetguzariyê û sivîlan zirarên çêbûne
tedbirên ku divê li heremên wan êrişan bên girtin hatin gotûbêjkirin. Hat gotin ku dewleta Tirk Sûdê ji şerê li Xezayê digire û êrişên xwe li dijî heremê zêdetir kirine. Desthilatdariya Şamê ji li dêra zorê amadekariyan dike ku li dijî hêzên Qesidê êrişan bike. Divê Meclisa Leşkeriya Dêra Zorê xwe ji bo her cûre êrişan amade bike. Divê sazûmankariya li Dêra Zorê jî di zûttirîn demê de werin temam kirin. Li dawiya civînê de ji bo xurtkirina amadekariyên hêzên li tevaya şert û mercan de plansazî hatiye amade kirin. Daraza Tirk neh sal ceza li hevşaredarê Amedê Adnan Selçuk Mızrak li birî. Hevşaredarê Amedê Adnan Selçuk Mızrak li ku qayyum tayînê şûnawî kirine li Amedê hatiye mahkeme kirin. Dadgeha Nihan a cezayê girana Amedê neh sal û 4 me cezayê hepsê li Mızrak li birî bû. Lê daraza bilind ji ber ku dosya baş nehatiye lêkolîn kirin ceza xira kiribû. Piştî vê biryarê li Amedê dîsa mahkemeyeke weke şanû hate çêkirin. Mızrak li ku li Edirneyê girtiye biriya sêk pîsê tevlî dosye bû. Gelek parêzer müvekkilên HDP jî dost şopandin. Heyeta dadgehê carekê din li şahîdê vekirî Ümit Akbıyık guhdar kir. Mızrak li îdayên Akbıyık hemûyan rêd kir û got wisa xuyayê rola xwe baş ezber kiriye. Ev kompaseke pir bi alçaqî hatiye amade kirin û hemû jî derewin. Dozgeriyê li ser îfadeyên şahîdê vekirî xwest Mızrak li dîsa bê ceza kirin. Heyeta dadgehê jî dîsa neh sal û 4 meh û 15 roj cezayê hepsê li Mızrak li birî. Parêzerên Mızrak li nerazîbûn nîşandan û gotin em ê îtiraz bikin. Li ser rêbera post strana ez ne yekim hate weşandin. Gotinên strana ez ne yekim ya li ser rêbera Abdullah Öcalan, jalê hunermend Hekim Sevkan ve hatine amade kirin. Müzika wê jî xemgîn bir hat amade kiriye. Stran bi pêşengiya Tevçand Avrupa li bajarê Kölnê bi klîbekê hate weşandin. Klîba strana ez ne yekim di çarçoya pengava azadî ji Öcalan re çarêseriya siyasî ji pirsgirêkiya Kurd ve hatiye kişandin û derhenerê wê jî Serhat Hulakuye klip li dêreke û stûdyoya Medfilmê hatiye kişandin. Wênesaz Sinan Hezer jî wêneyê rêber Abdullah Öcalan xêz dike. Kerem bikin em bi hevra godar bikin em ê vê stranê xatirê xwe ji we dixwazim nexweş. Şerim ez ne yekim ez herkesim Reçar helan kişi ezim ez emro